Ez nika ti mehela vekim û mal de ji xwe re xurfek başqe kiriye û ez tê de dişixulime ji ber ez arîkariya zilamê xwe bikim û ez har zarokê xwe jî hebime. Ez ku mehela ji derve vekim ez nika har zarokê xwe hebime. Zarokê min hûr in, kiçik in. Ez nikarim derkevime ji derveyê xurfê de. Kurê min jî nexweş e yanî emeliyata wî gelekî muklif e. Li vê dê çênabê jî yanî lazim e derkeve xaric. Vê de emeliyata wî çênabê ji binî dixtor bijin em çênakine ve çend ca me bîye senterê wa doktor bijin emeliyat zehmet e em nika çikin lazim e hûn derxin ji derve. Û mêrê min jî ji xwe muaq e nika tu şixulê giran bikê mistexdimek medresê de heyva wî 150 hezara didinê ê me 150 hezar têra tiştekî nakin ez arî wî dikim deqa em hewcî ti însanê xwedê nebine em destê xwe ne yanî ber xelkê xwe hernekin. Em nebijin xelkê ka tiştekî. Ez arî zilamê xwe dikim bijim heta ez bikarim me bişixulim diqem hewcî kesekî nebine.